من نص سقيل بإيه. الله حي شباب القلعة عمي، وما حد يدشنا على الطرف. الله حي شباب القلعة يا عمي. آلوزیەکی دن لە هەندورێ سووریێ خۆ دەدەر ئەو ژی ئێریشین لە دژی خرستیانانە. لە سقێلبیە یا حەمایە کۆمێن ئۆلپەرستی ئێریش برن سەرجێ خرستیانان. ماڵ و ملکێوان تەفشکاندن و وێرانکردن. Van bûyeran tirs û tevlîheviyekî mezin di nava welatiyan de çêkir. Nexwasim ku bi hatina hikûmeta nû re çend ezmûnên li dijî ol û mezheban hatine tomarkirin. Lewra di nava parêzgehên Sûriyê de banga parastina xiristiyanan tê kirin. Li Sqêlbiyê xwepêşandan pêk hat û doza rêza li hemberî hemû mezheban û parastina wan hat kirin. Ev derjî babtûma ya Şamî ye. Divan çalakiyan de bang dikin ku êdî xiristiyanan serê xwerakirine û daxwaza piştevaniyê tê kirin. حكي بس حكي بدنا فعل سيوصل ساكتين اما بس عشوق على كتافنا عم نشوف عليكم. Li Swêdayê jî piştgiriya xiristiyanên hemayî hat kirin. Xelkê wê derê ji bo bala cîhanê bikişînin ser xeteriya komkojiyan daketin kolanan. نازل Hevdemî van nerazîbûn û metersiya zêdebûna êrişên mezhebperest. Çabameniya hikûmeta demkî dibêje ku ev bûyer di encama nakokên kesayetê de derketine. Her wekî iddia dike ku hêzên ewlekariyê çend kes ji her du aliyan girtine û rewş ji ber bi aramiyê ve diçe. Lêbelê li gor bi dîmen û helwestan xuya dibe ku êrişekî sîstematîk li dijî xiristiyanan hatiye kirin. Nexwasin ku duh li çend parêzgehên Sûriyê xwepêşandanên bi navê pêkanîna şerîeta îslamî derketibûn, ev jî zingilê xeteriyê lê dide.